Spasiya xelkê Kurdistanê dikem bi hemî tex û çîn ve ku piştevaniya min kirî yan xêzana min kirî evê maweyê zîndanê ve. Ev peyama nûke ez dixwînim peyama babê min mamosta Bedel Berwarî bû ku ev rûke me li ber bû saet 11 bû 12kê ew bi xwe şexsê xwe press konferansekî girê det û huzuriya cenabê hewe peyama xwe bigehînît û spasnameyê xwe bigehînîtin lê mixabinî ve piştî mawê du piştî borîna mawê du heyva şinî ev weke xeberê wexekirina mamê min çû guhê wî da û zanî rastî jî yanî gelek pê nexweş bû yanî welê hat neşiya du kelîma baxvîtin ji ber hindê yê hazir nebû lê ez ev weke yanî ev ez ê hatîm ez ê peyama bavê xwe dêgehînim bi navê wî. Dilxweş im ku ez ev careka dî xwe dibînim di nav kes û karên xwe de û her wesa xelkê Duhoka xweştivî. Sebaret ew parçe vîdeoya û ew wênê şivîdî hatine belav kirin. Ev e axivtina wî bi xwe ye. Wî hez nedikir kes wî pî serûberî bibînît. Ne tiştekî bi tenê ji ber dilveman nediviya xelkek aciz bîtin wî serûberî da. Her me xwe para jî lê mixabin destê hendek wekî dibêjin zawêt nav malê de vîdeo hate belavkirin û jê derket. Ji ber hindê ewî li ber bû ev weke ev xwe hazir bît û press konferansî girê detin. Lê ji ber wî xeberê spêdê got lê bo wî neşiya. Bi navê wî û bi navê binemala me spasiyeka taybet û giştî li hemî xelkê Kurdistanê dikeyn. Her çar parçeyê Kurdistanê ji derveyî welatî bê ferq û cudahî. Hezar car spas bi Xwedê ku babê me hate azadkirin û vegeriya nav me û kes û karên xwe da. Sebaret wê vîdeoya dihî jî ku hatiye belavkirin ku gelek komenta me gulê bo min xwe nedîtîne ku nivêsayne Seydayê Bedel Berwarî hemî ji tezîbê û qutanê û lêdanê û êşandinê welê hatî. Lê ha ve peyama wî ye. Agehdariya hemî xelkê Kurdistanê dikem. Di evî maweyên zîndankirina min hîç şêweyekî nehatî me qutan û êşandin û hîç tund û tîjiyek beramberî min nehatiye kirin, berivajî rêza li min hatiye girtin. Berî ez bêhme vêrê jî min a li gel axiftî gelek tiştê nîbû min gotin. Xwedê sînxar yanî her ji destpêka girtina wî li zîndankirina wî li Duhokê rêz lê hatiye girtin ta birîne Hewlêrê û ta wê xoleka hatiye azad kirin. Got dermanê bo me înan her çend rojeka fehsê bo me girtîn. Got bê kêmasî bû. Kêmasiya wan ew bû ku cihê wan gelekê berteng bû ku ev e çendî car ez îşaretê vê çendê didem. Lawazbûna wî ji hindê ye. Eger wekî dî çi êş, çi qutan, çi lêdan, çi tezîb nebûyne û ez vî tiştî piştrast ve gelek caran min gotiye, gelek kesan jî min dîtiye, xwe aciz kiriye, gotiye ma tu çi zanî nexêr ne. Babê min bi heyata emrê xwe heta vê xolekê jî ji qesta sîng nexwariye. Bes sê cara jî got Xwedê, Xwedê, Xwedê. Ta vê xolekê jî nehatî me êşandin û nehat tundûtî jî beramberî me nehatiye kirin, belku berova jî rêzek yan min hatiye girtin. Lewma dubare ez spasiya hemî parêzerên xwebexş dikem ku ji dadgeha Duhokê û wan parêzerên Duhokê û wan parêzerên Hewlêrê spasiya wan dikem, spasiya wî xelkî dikem yê ta vê xulekê jî hevpîş û hevxemê te me bûyne. Me gazinde gelek hebûyne, gelek cara min xwe gotiye ku kesê xwe lê nekiriye xudan û ew dî. Ez nûke jî înkarê vî tiştî da nakem. Babê min sera texeka civakê hate desteserkirin ew jî mamosta bûne. Rastî mamosta kem terxemî der heqa wî da kiriye lê tiştê çû çû careka dî spas bi Xwedê ku me careka dî babê xwe dît evet nav me da û yê sax û selîm. Dubare dibêjim ev rûke me inyet bû û şexsê xwe bihêtin û beramber van maykê hewe ew xwe lê diwana bidet û lê bixabinî ve ew xeberê mirina mamê min spêdê gehiştê rastî jî gelek pê nexweş bû. Spasiya her layenekî dikem yê min ji bîr kiribî Xwedê yanî keyf û xweşî û girî û ew dît me hemiyê têkel bûn tiştek nema ez ser zam gelek hevalan û. Kes û karan gazî deke ku ez caba telefonê wan nadem Xwedê enagehem. Yanî tiştekî min vê sebaret vî tiştî jî îşaretê pê bidem. Rewşa koronayê hîn hemî baş dizanin ya çilê têtin roj bo rojê. Ev e pêla çarê jî ya pirêkê ve ya ez bawerim ya hatî jî. Babê min yê lawaz e nuke. Yanî cesteyê wî pêdivî hendek vîtamîn û xwanê vexwanê ye ta bişêtin xwe baştir û pêstir xwe bigirîtin. Lewra hêvîdar im ew kesin divên bihên bibînin ez destê wan digivêşim û çavê wan maçî dikem. Ez bijimê bila pîçeka dî babim bête ser xwe pîçek rewşayî baştir lê bihêt. Dergehê mala mamosta Bedelî ne êkî di her duka paşî bi wan vekeyn û ser seran û ser çavan bihên. Ka karî bijîn pêştir behs hate kirin ku mamosta Bedel çûye sicna înfiradî ve heta behsên de hatiye kirin ku mamosta Bedelî telefona we ya kiriye gotî gerdena me azak e. Enî ew telefone ji ber çi bû? Ew ey rast hatiye sicna înfiradî kirin yan hindek jorê diyê di eşkencê bin yan jê di sizay bin? Ya wî bi çavê xwe dît gote me rastî ez înkarê nakem e kiribûne sicna înfiradiyê ve lê ne ew înfiradiya min şexsê xwe jî hêzê jê dikir. Gelek car min got înfiradî ew e mitreke mitronî wisa derneket master bû bes pa hemî ya şûve min pêzanî ten hemî kes çûbûne înfiradiyê ve lê tê wê înfiradiyê ve çi tesî jî lê nebû çiku cihê wî yê normal bû. Mesela telefone ku bo me kirî û gotî gerdana ma aza bikin babek 45 roja ya şûve gul dengê zarokê xwe nebîtinin û tu zîndanê ve bît û çi rewşa wan nezanîtin. Ez barim kê dişîna wî ba yanî acizî û xerîbî û ew diya xwe da ew jî bêjtin gerdana ma aza kin hekem dilê Karî dê kengî seydayê amade bîtin kongreyekê roj. Min nûke îşaret pê da ji ber vê wezayê koronayê ji ber vî xeberê ev û wî bi xwe gulê bûy. Yanî ez bar nakem çend rojekê cî ew bête ser çiko sadme bû çêbû rastî. Ev e du heyv borîn û me nedgotê û me lê veşat û heta dihî û ew rike jî pirêkê ve me hêce digirtin me got bes heta îsbuekê teqrîben bête ser wez'ê xwe em xwe dê bêjînê lê mixabin ev rike bi rêya kenalekî ew xebere geheştê ku raportekî nebûne xwarê. Ez hêvîdar im min bes daxwaziyeka ji kenala cenabê hewa hemî evê taş me hey eger peyamek hat bîte gotin an bihête belavkirin eger zadevê min e bîtin em ne mesulîn pê. Bextê Xwedê bila bez bîtin ji ev pê ve bê bextiya û propaganda û van tişta dîf hende kesana ve bin. Wê jî ji bîr nekem çavê wan xêzana ro binît ku ev rike jî min xeber gulê bû ku pênc zîndaniyê dî hatine azadkirin. İnşallah nexşel yetmayî jî inşallah Xwedê dê ku babet kesê jêdî neket evêt jêdî jî nêzîkî êk bike zîtirîn wext evêt neman jî Xwedê rehma xwe li gel wan biket ya Rebî û spas bo hewa. Dest Ez xweş. sağ Dest xweş.